Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro de li gel we me. Her berî ku ez derbasî bernameya rojev bibim li gor agahdariyekî ku me wergirtîn Sara Sanders peyvdara Koçka Spî di daxuyaniyekî rojnamevegeriyê de ragihand ku DAIŞ li Sûriyeyê hatiye qedandin. Her wiha Serok Trump, Serokê Amerîkayê Donald Trump nexşeyek belav kir. Di wê nexşeya xwe de ewî jî destnîşan kir ku DAIŞ hatiye xilaskirin. Li gor agahdariyên Kurdistan 24 ku me wergirtî hêzên Sûriyeyî Demokrat ji Baxozê ragihandine ku hîn jî şerê wan li Baxozê berdewam dike. Her wiha Serokê Amerîkayê Donald Trump bi twîtekê şevê din diyar kir ku dem hatiye desthilata Îsraîlê li ser Girên Golan bê nasîn. Ev nêzîkahiya Serok Trump yekser babeta Girên Golan kir babeta sereke ya rojava cîhanê. Tirkiye, Rûsya, Îran dijayetiyek tund li hemberî helwesta Trump nîşan dan. Peyvdarê Serokkomariya Tirkiyê Îbrahîm Kalin got, Cîhan nikarê bi twîtên Serok Trump bê birêvebirin. Serokkomar Erdogan jî got, Yekparçeyiya xaka Sûriye bo wan ne cihê gengeşeyê jî. Di medya cîhanî de tê ziman babeta guharandina sînoran li Rojhilata Navîn dest pê kiriye. Ev gengeşe çi kargeriyê li pirsa Kurdistanê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî dike? Helwêsta Herêma Ewle ya aliyên cîhanî û rastiya Rojavayê Kurdistanê di çi astê de ye? Nêzîkahiya Rûsya ku di platform a Kurdistanê de li ser tê rawestandin, dikare di berjewendiya pêşeroja Rojavayê Kurdistanê de be. Van babetên germ ên Rojava Kurdistanê bi siyasetmedar Selah Bedredîn re ji stûdyoya me ya navendî em dê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Selah. Kek Selah em ji wir dest pê bikin. Berî nîv saet, saetekê desthilata Amerîka ragihand ku DAIŞ li Sûriye qediya. Ev yek ji siyaseta Amerîka re her wiha ji bo Sûriye tê çi watê? Belê êvar baş û Newroza we pîroz be ya we û hemî gelê Kurd. Bêguman eger warê leşkerî de DAIŞ hebûna wê nexuyaye ana. Lê di warê siyasî de di warê yanî hebûna wayî hebheba ya grûp ya belawela Ez bawer nakim dawiya we hatibê. Çima yanî li Sûriye îro rewşa siyasî ne zelal e, hîn hel nebûye. Rejîmekî diktator heye, ew şoreşek ev bû kete niha sala niha de tiştek ser ser nekirin. Gelek yanî nêzîkî milyonekî şehîd bûn û sê ribê Sûriya xera bû, 10 milyon yanî penaberin. Yanî hel nebûye mesele. Diva diva rewşê wilo de yanî tîror ê serê xwe hildê li gelek ciya. Yanî mesele hel nebûye. Şer nerawestaye. Îro rast e ev mesela DAIŞ li cîna Meselen em nizanin bi rastî jî ev tiştê ku li Baxûs bû ev bû zêdeyî çend meh çêbûn. Yani kes nizanê ev çûne ku baş e. Baş e dibêjin nizanim çend hezar girtine. Baş e evê dî çûne ku. Digotin DAIŞ nêzîkî 100,000, hineka digot 50,000. Yani Amerîkaya digot 50,000 e. Baş e em em bêjin 4,000 girtine êdî çûne ku. Bere hezar jî kuştibin. Yanî mesele diyar nîne. Ê min di baweriya min de Amerîka wekû dewletek xurt û mezin îro di Sûrî de ew jî li hember Rûsya dixwaze nifûza xwe çêbike, dixwaze xwe xurt bike. Ango yanê nuha mesele ji ber ku ji aliyê Amerîka ve her hate ragihandin bi taybetî Serok Trump hîn di bangeşeya xwe yê hilbijartinê de destnîşan kir ku Mana wan li Sûriyeyê girêdayî hebûna DAIŞ'ê bûye li wê derê. Gava ku DAIŞ xilas bû, hêzên Amerîka çi lê tê li herêmê? Ha vêca pirs di vir de ye. Dibêjin ew Amerîkî nêzîkî hev bûn, ew Rûs nêzîkî hev bûne. Meselen vê dawiyê Rûsya giha qenaetekê di riya Astana de, di riya Sûşî de çareser nabe. Rûsya lêştikek kir, dixwest xelkê qane bike Ereb û Xelîc û inu bêne Esed nas bikin, sefaretê xwe bên careke dî Şamê. Li ser vê şixulîn bes bi ser neketin. Ewropiya û Amerîkiya û Xelîc got ê me heta çaresereke siyasî li Sûrî çê nebe em bi vê rejêmê re nadin û nastênin. Eslen ev rejêm ne meqbûl e. Ane Rûsya jî wek me fêm kiriye tektîka xwe digorê. Dixwaze berê xwe bide Cinêv carekî dîtir. Her wekî em zanin dixwest Astana bibe bedîl, alternatîf ji Cinêv re. Ane dîsa dibêjin ew Amerîkî li hev hatine li ser mesela Cinêv. Ji ber avakirina Sûriya ev tiştekî mezin e, Rûsya nikare. Baş e di pêvajoyekî wisa de kek Selah. Niha duhî Serok Trump dîse tweetek nivîsî, dîse rojeva cîhanê guherand. Serok Trump destnîşan dike ku Desthilata Îsraîlê li ser girên colan divê bê naskirin. Ev ê yekê bêguman gengişeyeke siyasî germ bi taybetî jî li herêmê daye destnîşandan. Rûsya yek ji wan welatan bû ku yekem dijberiya xwe dizî destnîşan kir. Belê ev mesela colan û yanî ez bawer dikim serokê Amerîka di rewşekî hundir û ne taybet yanî Rewşa wî xerab e li hundirû. Gelek tişta bike ku ne mintiqî ne jî beşê bixwaze xwe biparêze cihê xwe li cihê xwe bimêne. Yani mesela Colan taban hinek dibêjin wela ev ev delîl e enu komelga nav dewletî nema guh dide sînora. Sînorê piştî şerê duwem ê cîhanî. Hinek jî dibêjin wela biryar dan Sûriya parçe bikin. Ez ne di wê baweriyê de me. Biner hinek jî heta dibêjin wela rê ji bo Kurda vebû belkî Kurd jî ez ne di wê baweriyê de me. Ewelen yani Amerîka heta îro û Ewropa jî mesela me tiştekî resmî tiştekî resmî derneçûye inu wela Sûriya welatekî fire netewe ye, fire nizanim çi ye û mafê va xelkê dî heye, otonomî yan jî federalî ye. Tiştekî wa derneketiye. Baş e Amerîka got. Mesela Amerîka destnîşan kir got ku em ne li gel in, hêzên Sûriyeyî Demokrat û Kurd peywendiyê li gel rejîma Şamê pêk bînin û em qebûl nakin rejîma Şamê kontrola wê li ser Rojhilatê Firatê û Rojavayê Kurdistanê hebe. Ev ne helwestek e. Ev berî berî ku DAIŞ wekû îro tekerem kir biryar dan û DAIŞ nema. Ev berî wê bû. Tebîî ew ew dixwazin yani qesed bi kar bênin heta heta. Heta eger ne di warê leşkerî de di warê siyasî de qesed hêzek e. Dixwazin wana bi kar bênin li beramber Rûsya ji bo cihê xwe xurtir bikin. Wek min got yanî mesela rejîmê Sûrî yanî geleka fikir kir inu ev rejîm ma bi ser ket, şoreş şikest. Mesela ne waye. Rejîm nemaye eslen. Yanî rejîm ana ketiye destê Rûsya, destê Îran, destê mîlîşyata. Ji hev ketiye. Yanî heta mesela wê rojê xelkê ku ji taîfa Beşar Esed in xwe jê berî dikin. Yanî wê rojê heta hinekî nêzîkî wî çûne Berlîn ew civînek çêbû bi navê inu bi sunne re nizanim çi. Yanî xwe dûr dikin jî. Ez di wê baweriyê de me yanî ew fikra ku wela inu ev rejîm ma û ê xurt bibe û heta hinek mesela dibêjin wela divê diyalog li gel bibe baweriya min de ev ne gelek di cihê xwe de ye. Taybet îro miletê Sûrî bi giştî ev milet ew ew rejîm li hev nehatine. Ana tesewur bike Kurd tenê tena xwe Bi rejêmekî diktator re bidin û bistênin û lihevhatinekê bikin. Baş e miletê Sûrî ev ê ku opozîsyon in, ev ê ku xwe hesab dikirin dostê Kurd e, hinek mafê Kurda qebûl kirine, ev ê çi bêjin? Ev ev exlebê Sûrî ne yanî. Fe di vir de di baweriya min de meselen ana yanî welew em di vê mijarê de ne meselen cenabê Serokê Hikûmeta Herêmê Kurdistan Rêzdar Nêçîrvan Barzanî berî demekê Ji monîtorê da xuya kirin inu yanî me Kurdê Sûrî yanî baştir e ku bi rijêm re li hev bên. Tebî ev gotin di cihê xwe de ye. Inu talî talî Kurdê Sûrî cihê wa dewleta Sûrî ye. Talî talî wextê mafê xwe biçespênin ê di rêya dewleta Sûrî de. Lê çi rejêm? Kîja rejîm? Piştre kîja Kurd? Yanî îro di vir de Kurd cida cida ne. Belê xwendina te ji bo ji bo wê çi ye? Yanî Xwendina ji min rejîmekî çawa re? Kurd bere pêwendiyê di vir de eger rejîmekî demokratî newê mesela ma Kurd çareser nake. Mesela nemûne Kurdistana Iraq. Yanî Be'sî û rejîmê Saddam mesela Kurd çareser nekir. Em hemû li bîra me ye. Sala beyana ajarê heftê sala heftê derket. Piştî wê 74 xira kir. Û Kek Selah, niha sepandina. Ez dixwazim bibûre. Desthilatekî demokratîk mimkün e yanî niha alternatîvekî bihêz ê Bişar Esed ya rejîma Şamê heye li Sûriyê? Ne, di vir de vêce ez dixwazim. Fermo. Ez dixwazim bidim xuyakirin ino rejîmekî meqbûl bê. Ev rejîm ev ev qeşaşê Kurda ye. Ev çi tiştê çê bûye dijê Kurda wî rejîmê Esed bav û kur kiriye. Û wek min got yanî ana çareseriyek bibe divê miletê Sûrî jî razî be, Ereb jî razî bin. Wek nemûne mesela referandûm li Kurdistana Iraq çêbû. Ereb nerazî bûn. Pêk nehat. Bexda nerazî bû pêk nehat. Talî talî Kurda berê xwe da Bexda. Berê xwe dane hêzên siyasî, medenî îl axirî. Ê me jî li Kurdistana Sûrî wilo ye. Ê me taban rêzdar Nêçîrvan Barzanî tiştekî di cihê xwe de got. Bi heqîqet inu Kurd mesîrê wa talî divê bi dewleta xwe re li hev bên. Lê kîja Kurd û kîja dewlet? Bi nisbetî Kurda îro yanî Kurd ana sê çar Bîr û bawerî di nav Kurda de heye. Tevgera Kurd ne yek e. Meselen hinek bi rejêm re ne bi temamî wek PD û grûpên ku ser bi PKK. Meselen in keşê yanî rewşa wa xirab e, nikarin tiştekî bikin bi tena xwe. Di vir de yanî evana çareseriyek nekir bo mesela Kurd. Ev yaz ev ji 2011 heta îro şoreşek li Sûriyê hebû. Bes kek Selah Di vir de ji ez nate. Ez ez dibênim di baweriya min de Ev gotin cihê xwe de ye ino talî talî bi dewleta Sûrî re em ê li hev bên lê Kurd divê yek bin, şer'iyet divê hebê. Ana tevgera Kurd bê şer'iyet e. Ev partiyên Kurdê Sûrî şer'iyeta şoreşgêrî û niştîmanî û neteweyî tune ye. Çilo em ê vê şer'iyetê carek tir bênin di riya kongrekî neteweyî de. Kurdê Sûrî divê li hev bên. Kurdê Sûrî exlebê yanî zorbeyê ku îro li derve mane ê serbixwe ne. Bera ev ê serbixwe, ev welatparêzê serbixwe û newênerên partiya jî eger qebûl bikin divê kongrek netewî çêbê û di baweriya min de ev kongre rêya bi tenê ye ku şer'iyet carek tir vegerê ji tevgera Kurd e carek tir wî wextî Ew kongre karê biryar bide, li gel kê li hev tê, diçê Şam, naçê Şam, ew biryar bira bidin. Ew ew berpirs in. Û û ez dixwazim jî vê vê noqtê carek tir zelal bikim. Ev gava ez dibêjim, ev proja ku bizav ji 2012 ve aniye meydanê, bê razîbûna Herêmê Kurdistan nabê. Bê razîbûna wan nabê. Muadele wilo çêbûye. Pirsekî wisa birêz Bedredîn. Ger HSD û derdora wê ne. Yanî HSD ye, PYD ye, Rêvebiriya Xweser e, ew gelek partiyên ku di çerçewa rêvebiriyê de tev digerin navên cuda de û ne kese nêzîkahiyek di nav wana de çêbibe. Ev yek nekarê bibe platformek meşrûya Rojavayê Kurdistanê? Ne ev ferediyek e ku piçekî xeyalî ye. Ewelen baweriya min de yanî koka meselê divê em lê vegerin. Yanî partiyên me bi giştî taban PYD ji nav derxe ne ne li şorê bû PYD lê ev partiyê me ku di enkişê de ne sala 2004 serpêhatiyek çêbû. Ew navê wê kirin serhildana Qamişlo, serhildana Kurda îla axirî. Di vir de partiyê me xwe dane paş. Xelk rabûn, xelk ber xwe dan. Partiya çû bi rejêm re îtîfaq çêkir li hev hatin û çûn jî heta piçekî yanî dext jî li va xurta kirin. Yanî nehiştin ku mesele ew bibe. Wextê şoreşa Sûrî çêbû eynê tişt. Xort rabûn, van partiya dîsa rola xwe nebir serî. Heta îro jî Piştre PYD kete meydanê. Ev partî xwe bi xwe nikarin li hev bên. Bûne parçe parçe. Baş e ê çawa mesela neteweyî hel bikin? Ewelen PYD dibêje ez ne ez ne hêzekî neteweyî me. Dibêje em em ne wek tecriba yanî serpêhatiya Kurdistana Iraq. Em ne di nav mesela neteweyî de ne, xwe berî dikin, xwe haşa dikin yanî. Ev aliyekî. Aliyê dîtir enkêşê qelş e. Enkêşê yanî milet, komelga medenî, xelkê şer bi xwe, xort, hereka afireta ne li gel wan e. Xelk ne li gel wan e. Yanî ev ev belkî riya warhaş bê. Niha kek kek Selah niha Di siyasetê de jî ev yek tê gotin ku divê mirov li gora rastiya li ser erdê bê tev bigere. Niha hin wêneyê ku me ji Rojavayê Kurdistanê girtî hebûn di van rojên dawî de weke nimûne. Şahiyên Newrozê yê ku ji aliyekî rêvebiriya xweser dikir bi dehê hezaran hevwelatiyên Kurdê got wa şahiyê de beşdarî kirin her wiha ê enekese got kirin Di bin van dext û te'dariya ku li wir dibû jî di şahiyên ku ENKS kirî de bi hezarên hevwelatiyên Kurdistanê bi alên Kurdistanê Newroza xwe pîroz dikirin. Yanî ev ne neheqî ye ger em bêjin ew nan nînin li ser erdê. Ewelen wextê Newroz berî tevgera Kurd li Sûrî Newroz heye. Ê min tê bîra min sala 65 me biryar da Em Newrozê di mala de moma pêxin. Hingê keşê nizanîbû Newroz heye. Ji wî wextî de Kurdê Sûrî dest pê kirin. Hêdî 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 veca derketin çolê û Newroz bû Newroz. Berî en keşê çêbê Newroz bi sedhezare derdiketin. Berî ne di riya partiya de eslen çêdibû. Yani heta hinek folklor, hinek firqe çêdibûn. Em ne di riya partiya de bûn. Yani xelk Ev meselek neteweyî ye kak Cemal, ev ne meselek Yani ger em bêjin ger em bêjin PYD jî temsîla Kurdan nake wekî te destnîşan kirî û ENKS jî lewaz e yani ev ne neheqiyeke li wan. Nexêr ev raştî ev e. Eger em raştî mesela Kurdê Sûrî bi çavekî waqiî lê temaşa bikin em newin wela hev bixapênin yan jî qedrê hev bigirin yan jî mucamela hev bikin. Ez ji te re bi serahet dibêjim ev şerê Heşt sala îsbat bû ev partiyê me nikarin mesela Kurd çareser bikin, nikarin tevgera Kurd xurt bikin, nikarin Kurda li hev bênin. Ana tu zanê Kurdistana Sûrî ana kî tê de maye? 40% mane Kurd li Sûrî ez benî. Yani ana ne xort mane, ne kes maye. Ev tebeqek nû ana aliyê Qamişlo çêbûye. Yani tebeqek nû ye bûne sermayedar, bûne kapîtalîst, ew jî ê PYD ne hemû. Tiştekî nû çêbûye. Yani Kurd li Sûrî neman. Baş e jimara Kurda ana mesela Efrîn çû. Efrîn jî partî bûne sebeb. Yani bi taybet PYD sebeb bû. Niha di qada navneteweyî de bi rêz Bedreddîn gava ku nêzîkahî li ser pirsa Kurd li Rojavayê Kurdistanê tê kirin, Ji xwe bêguman HSD weke aliyekî giringê Rojavayê Kurdistanê tê hesibandin li aliyê dî ENKS ew hêzeke kurdî ye ku di qada dîplomatîk ya cîhanî herî mezin de li gel peywendî û têkilî hene. Yanî ev diyaloga ku cîhan bi Kurdan re dike ew ew jî yanî ne nimûneyekî bihêzbûna va aliyan e. Eger tu bikeve vê vê warî de PYD û QSD pêşiya hemû ne. Ev dinya hemû dîtine û Amerîkî û Rûs û Îran ji xwe berê bi Îran re ne. Ji te re bêjim dewletê dewr û ber hemû heta Siûdî, Bexda peywendiyê we hene û ew museytir in. Eger tu ev hesab bikî ev hemû weqtî ye. In kêşê belê hinek peywendî çêbûne di riya herêm de çêbûne. Ne inu yani heta heta roja îro jî meselen Amerîkî îro Sûrî ne li ser PYD ferz nakin inu wela lazim e enkêşê bibe şirîkê we. Ferz nakin. Belkî reya xwe dibêjin. Dibê belkî ji berjewendiya Kurda bê hûn bibin yek lê ferz nakin li ser we. Karê ferz bike. Lê helbet ew jî pîvana wa heye. Kî li ser erdê heye kî tune ye. Ê min ez biner enkêşê hevalê min in. Exlebê wa îro Partî Demokratî Kurdistana Sûriya yanî beşek jê hevalê min ê kevn in û ê dijî dost û bira û heval in. Ez ne li dijî wan im lê ez heqîqetê rastiyê dibêjim. Ji ber em muhtac in bibin yek, em li hev vegerin. Îro mixabin heta îro enkêşê tu proje dernexiştiye ji bo levhatina tevgera Kurdê Sûrî. Tevger nemaye, tevger xira bûye. Ne mesela wela hinek kes hene diçin û tên û diçine Cinêv û diçine Emrîk. Ev çi feydê dide? Ti feydê nadê. Îro wextê tevger neyeke, şer'iyet nîne kak Cemal. Di vê çerçeveyê de birêz Bedredîn niha tê gotin ku projeya Amerîkan her wiha welatên Ewropa jî ji bo Rojavayê Kurdistanê heye. Lê ger aliyê Kurd ne weke aliyekî meşrû rewa li ser mêzê bikaribe li gel van hêzên zilhêzên cîhanî re bigire dê yanî destkeftî ji bo Kurda çawa bin yanî? Em ez di wê baweriyê de me binir. Dîsa em ê her nû bên Ana çawa partiyên şûrî meselen ev partiyên ku şûrê opozisyon de bûn heta ê rejîm jî şer'iyeta hemiya tune ye. Yani ne ji millet hatine hilbijartin. Îro firsetek destê Kurda de heye. Û şansek heye, şansek îro çêbûye. Yani navneteweyî, mewdûiyen şansek çêbûye. Lê ji aliyê zatî qelsî heye. Divê Kurd xwe ava bikin, xwe amade bikin, xwe bikin yek û projeyê xwe bixin meydanê de, projeyê neteweyî û niştimanî. Firset çi ye ez bin? Yanî firset ew e kongrekî neteweyî li hevhatin çêbibe. Bi rengekî temamî. Ne mesela ew ne wela li hevhatinek çêbû ji bo wela ka deh şorta polîs bide min û gumrikê bide min, gumrik bi nêvî be. Ez ne wilo dibêjim. Meselek mesela tevgera Kurd Ji kokê ve dibê îro werin li hev rûnin û programekî siyasî bidin meydanê, serkirdayetiyeke genc, nû, modern îro derxin, ew ew karin diyaloga bikin bi bi welatê gewre re, karin bi Şam re bikin, karin bi her kesî re bikin. Lê ew ê şer'iyetê bibin, ê bêne hilbijartin. Îro ev ê li ber Kek Selah tu tu pozîtîf yanî karekî wisa nîzîkahiya tevgera Kurd li Rojavayê Kurdistanê li gora bîr û bahweriya te di vê proseyê de dikare pêk were. Tu pozîtîfî ji bo vî tiştî. Ev proş ev proseyê ez dibêjim ne me berê de xuya kirin. Yanî herêm Karê eger alîkar bê gelek bi rehetî çêdibe. Divê kes ji vê proseyê dûr nebe, hemî dawe bibin. Heta PYD dawe bibe. Eger qebûl bike, qebûl bike eno ev kongreyê çi biryara bide, çi meclisek jê derkeve, tiştekî nû ê derkeve, programekî siyasî ê derkeve, kî qebûl bike bera bê. Lê di baweriya min de bi ser nakeve illa eger welatparêzên serbixwe bêhtir ew bin. Eger dîşa bikevê deştê partiya de bi va serkirdayetiyê îro ê xira bibê. Divê îro îro zurbey milet ne partiya re ye. Îro şedî li gor li gor zanîna me yanî şedî zêdey şêştî ne di partiya de ne. Yanî çalakvanê Kurdê Sûriyê ez nabêjim miletê adî. Çalakvan û genc û û komelga medenî û ev xortê nû ne di partiya de ne. Bere exlebî ji wa bin, partî jî beşdar bin, herêm alîkar bê di baweriya min de gelek hêsan e ê tiştekî mezin û dîrokî ê jê derkeve. Belê spas Selah Bedredîn siyasetmedar ku di bernameya Rojhev îro te beşdarî kir. Gelek spas bo we jî gelek bo min. Temaşevanên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya Rojhev a îro heta bernameyek din a Rojhev.